Ez tiştên çûyî ji bîr dikim û jê fêr dibim û xwe dirêjî yê pîşê dikim. Îcar dem hatiye û niha ye ku tu jî mîna Pawlos pîşê de here û miletekî bi xwe re pêş xîne. Ji ber ku em ronahî û xweya va erdê ne. Ji ber wê yekê Xudan dixwaze kesitiyek nû ji me çêbike ku em bi wî bi tevahiya dilê xwe jê hez bikin û ji cîranê xwe jî mîna xwe hez bikin. Pirsî tê ma gelo cîranê me kî ye? Ev pirs e em dikarin bi tevahî bêjin ku cîran ew hemî mirovên ku tu bi wan re dijî. Ji ber wê yekê Xwedê dixwaze bi riya te ji nû ve gel û welat çê bike. Ji ber ku gel û welat bi hewcedariyê me hemiyan e. Belê niha roj û şev diçin, hefte û mehe diçin, demsal û sal diçin, Vaye sala 2020 ji nav me bar dike û diçe. Û carek din venagere wek rojên diçin venagerin. Belkî niha hinekan di vê salê de serkeftinin biçûk an mezin di jiyana xwe de çêkirin û hin din jî di cî xwe de man. Û ne xêr li xwe kirin û ne jî li welatî xwe kirin. Yanê 365 roj an 366 roj Yanê sal bi tevayî hemî bi pitepitan derbas kirin. Yanê tim der dora xwe gerîn û fitirîn. Sedemê bingehî ê nehiştiye ku ew mirovan bên guhartin hizrên wan bi. Yanê sedemê esasî ê nehiştî ku ew mirov bên guhartin fikrî wan bî. Ji ber ku eger hizrên me neyên guhartin û em temiyên Xwedê Yên ku didê me em negirin, ti caran guhartin çê nabe. Îcar ji me hemiyan tê xwestin ku em bi hizrên baş mijûl bibin û xêrê li xwe û welatê xwe jî bikin. Destpêka vê salê ê 2020 me got dirişma me sala guhartina remana bî. Belê û min ji Romahî beşa 12 û eyeta di dest pê kir. Û ez dixwazim bi wê ayetê jî bi dawî bînim. Hûn li gor vê dinyayê nekin lê belê bi nûbûna hişê xwe werin guhartin de ku hîn fêhm bikin daxwaziya Xwedê tiştên qenc û meqbîl bê kêmayî çi ye. Îcar we bala xwe dayê mesele çi bî? Mesele ku kesê nehatin guhartin ji ber ku li gor hizrên dinyayê çûn. Ne li gor hizrên xwe. Ji ber ku mirovê li gor hizrên Xwedê diçe guhartin di jiyana wan de tê çêkirin. Ji ber wê yekê ji me tê xwestin em gotinê Xwedê hişk bigirin de ku em pîşê de herin. Ji ber wê yekê di cî xwe de man. Îcar carek din Xwedê mecalê pîşê te vedike de ku bi te re bixebite yanê Xwedan dixwaze kesitiyek nû ji te çêbike û bi riya te him jiyana te him jî ji nû ve gel û welat çêbike. Ji ber ku gel û welat bi hewcedariyê me hemiyan e. Îcar biryarên ji me tên xwestin ku em dev ji tiştên fêdeye nadey me em dev jê berdin. Îcar niha sek Xwedê çi ji te dixwaze, belkî dixwaze bi riya te miletî me ji bin zordariyê derxîne, wek ku Xwedê bi riya Mûse miletî Cihûwan ji bin zordariyê derxist, bin zordariya Firewn derxist. An belkî tiştên din bê. Tu sek çawa Xwedê dixwaze te bi kar bîne û pê wê dozê here û nesekine hetanî ku ew govan avan dimin. Îcar niha dirişma me ji bo sala nû, ji bo sala 2021 ber bi armanc ve biçin. Îcar armanca me yê nû ji bo sala 2021 ber bi armanc ve biçin ya ber bi armanc ve herin an em dikarin bi rêkek din jî xeber din bezîna ber bi armanc ve. Îcar sersala nû li we hemiyan pêrûz dikim û li Kurd û Kurdistanê pêrûz dikim. Belê, Pawlos got, Ez tiştên çûyî ji bîr dikim û jê fêr dibim û xwe dirêjî yê pîşê dikim. Îcar bimînin di nav xêr û xweşiyê de û Xudan we hemiyan pêrûz bike û destî Xwedê li ser we û li ser miletî me tevayî bê û li ser Kurd û Kurdistanê bê, li ser Kurd û Kurdistanê bê û aşitiya Xwedê û hezkirina wî têkevê nav dilî me. Me hemiyan de ku em bi hezkirina wî bijîn û bi hezkirina wî welatî xwe jî ava bikin. Wez birayê we Azad Kose bi we re bîm.